Di çarçoveya pênciyemîn korbanda aboriya cîhanê de ku li Davos'a bajarokê Swêsrayê ji roja sêşemê 21 çileya 2020 têl darxistin. Serokê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barzanî li gel Serokê Amerîka Donald Trump û hejmarek serok û wezîrên derve yên cîhanê û herêmê civiya. Nîçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê li duwemîn roja korbanda aboriya cîhanê li Davosê îro roja çarşemê li gel Donald Trump Serokê Amerîkayê kom bû. Nîçîrvan Barzanî kêfxweşiya xwe bi wê kombûnê derbirand. Supasî lê piştgiriya berdewam ya Amerîkayê jî kir. Di wê kombûnê de hevdemî wêyekê Donald Trump Serokê Amerîkayê jî ragihand ku Amerîka xilafeta Daişiyan têkşikand, esayîşa navçeyê jî diparêzin. Di civîna Barzanî û Trump de rewşa Herêma Kurdistanê û Iraqê û navçeyê bi giştî hatin behskirin. Lê berdewamiya hevdîtin û civînin li Davosê roja sêşemê êvarê Nîçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê li gel Ermen Serkîsyan Serokê Ermenistanê pêşvebirina peywendiyên Herêma Kurdistanê li gel Ermenistanê û bingeha baş ya Herêma Kurdistanê ji bo sermayeguzarî û weberhênana Ermenistanê guftûgo kirin û behsa peywendiyên Hewlêr û Bexda û guftûgoya çareseriya kêşeyên di navbera wan de herwiha pêşhateyên dawiyên navçeyê û pêşveçûna aloziyan û giringiya hewildanên ji bo aramkirina rewşê hatin kirin. Herwiha danûstandin derbarê derfeta pêşxistina peywendiya dualiyane çend babet nedin kirin. Herwiha li gor daxuyaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê Serokê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barzanî di hevdîtineke din de lê gel anin linde. Wezîra Derveya Swêdê civiya. Spasî lê piştgiriya Swêdê ya ji bo Herêma Kurdistanê lê çarçoveya hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê û hevkariyên mirovî ji bo koçber û penaberên li Herêma Kurdistanê jî kir. Xwesta Herêma Kurdistanê ji bo pêşxistina peywendiyên li gel Swêdê tekez kir. Nîçîrvan Barzanî di wê civînê de spasî lê piştgiriya Swêdê ji bo Herêma Kurdistanê û hevkariyên mirovî yên ji bo koçber û penaberên li Herêma Kurdistanê kir û got ku ew dixwazin peywendiyên di navbera Herêma Kurdistanê bi Swêdê de bihêztir bibin. Ji aliyê xwe ve anin linda spasiya Herêma Kurdistanê kir ku bi rola xwe ya li dijî terorê û têşkandina Daişê parastina pêkhateyên olî û netewî hevkarîkirina koçber û penaberan radibe. Girêdayî heman mijarê û di heman korbendê de Serok Nîçîrvan Barzanîn li gel Mewlûd Çavîşoğlu wezîrê derveyê Tirkiyê jî civiya. Di civînê de tekezîl ser zêdetir pêşxistina peywendiyên Herêma Kurdistanê û Tirkiyê û giringiya pêkvekarkirina ji bo aramkirina rewşa aloza navçeyê û vegerandina aramiyê kirin. Serokatiya Herêma Kurdistanê ragihand bû ku Nîçîrvan Barzanî di çarçoveya beşdariya xwe de li korbanda Davos di roja sisiyan ya korbendê de ku rêkeftî 23 heyvêya wê li gel her yek ji Fuad Hesên wezîrê darayî Iraqê û Robiyên Neblet rêveberê navenda lêkolîna Chatham Houseî ya Brîtanî û Çînên Plasxart nûnere taybet ya netewên yekgirtî li Iraqê. Herwiha Adil Cubêr wezîrê derveyê Siûdiyê jî li ser nekûkiyên vê dawiyê di navbera Amerîka û Îranê de li Iraqê bi taybet bandora wê li ser aştî û seqamgeriya Iraqê peywendiyên Herêma Kurdistanê bi aliyên navdewletî re jî gotûbêj bikin. Karê korbanda Davos ya aborî roja 21 çileya 2020 li welatê Swêsrayê bi beşdariya hejmarek mezin ji serok û kesayetên 118 welatan dest pê kiriye. Alî Umar